Belê 24 demjimêrên borî de du haletê kuştinê li senterê qeza Akrê rûy dayîne. Ya yekê li taxê 11 Eylûlê ku gencekî 18 salî bi navê Herdan Ebdulcebar ji layê du kesan ve hatiye kuştin. Piştî polîsê li wêrê amade bûyîn û vedîtin li cihê rêdanê hatiye encamdan. Diyar bû ku du welatî ne birayên êkin û ev tawana kuştinê hatiye encamdan ser kêşeka civakî ya kevne û van her du tometbara piştî vekolînê û dîvçonê xwe radestî polîsa kiriye û nûke li dîv bendê 406 ji yasayê sizayê hatine destserkirin. Her wisa ev roj spêdê li her senterê qeza Akrê li taxê Golan Di rêdanekê de welatiyekê 25 salî hatiye kuştin ku piştî polîs li wêrê amade bûyîn û perên vekolînê hatine dirustkirin diyar bû ku welatiyekê 25 salî ye û karmendê asayîşê ye li kempa Berdereş dewam diketin. Dîvçûn û lêgeriyan li dîv tometbaran yê berdewam e ev tometbarên ev tawana kuştinê encam day. Û fermana girtinê ji layê dadwerê vekolînê li dîv bendê 406 bo tometbaran derçûye.